Gelî temaşevanê hêja şev baş em bi programekî dinê bi hev re ne. Babeta programê min ê îşev di warê netewperwerî û welatperweriyê de ye. Ji ku wek usûl her programê min ew roja ku programê min tê weşandin ez nivîsarekî di malpera rûpela nû de didim weşandin. Ev babeta programê min ê ku îşev ew ê di wir de jî hebe. Ew hevalên ku dixwazin vê babetê bi nivîskî jî bixwînin ya jî wextê wan tune be îşev baş guhdarî bikin dikarin vê babetê di rûpela nû de jî bixwînin. Berî ku ez dest programê xwe bikim ji xwe di rûpela nû de wexta wan tê weşandin program babeta programê min tê weşandin di wir de maila min jî heye, elektronîk posta min heye. Di wir de min pirsekî hat ji min re derheqê netewe pirs bi tirkî û rast bêje ulûs înşası avakirina netewa û her ewa bersîva vê pirsê bi programê me têkiliya bersîva vê pirsê bi programê me îşev re jî heye. Ew têgeha avakirina netewe ya jî ulûs înşası têgehekî ku bi avakirina têkiliya vê têkeyê bi avakirina netewa re tune. Wekî tê zanin di pirsa netewe û netewperweriyê de gelek nêrînên cuda hene. Nêrînekî ji vana modernîst e. Li gor nêrîna modernîzmê netewe tên avakirin. Lê di eslê xwe de tiştê ku tê avakirin ne netewe ye. Ew pêvajoyekî siyasî û îdeolojîk e ku bi xwe re dewletê ava dike. Dewleta netewe ava dike. Yani di eslê wî de pirs îzahkirina pirsê ev e. Ji xwe hinek alimê dinê vê definîsyona vê îzaha modernîzmê di çerçeva pirsa netewe û netewperwerî de nabînin. Ew di çerçeva avakirina dewleta de vê ewa wan dinirxînin. Di mesela avakirina ulûs înşasî heye lê ne bi mana sosyolojîk ku netewe têne avakirin. Ev têgeh bi gelek manê dinê tê karanîn ku em vê mana ku alî modernîsta tê karanî em îdên alîkî ev mesela avakirina netewa ya jî ulûs înşası bi 4-5 awaya tê karanîn. Yek jê piştî şerê dudiya ku hêzên alîyans bi serketin ew cebha faşîstêk çû li Japonyayê û li Almanyayê ev pêvajo dest pê kir. Li dewleta Almanya û ew mekanîzma dewletê li Almanyayê û li Japonyayê hat şikestin, hat hilweşandin bi binê pêşengiya alîyans û netewê yekbûyîn de li wê derê dewlet hat avakirin. Dewlet ji nû ve hat avakirin. Di terminolojiyê de ji vî re tê gotin avakirina tê gotin nation building. Ev nation building wexta tu vegerîn Tirkî dibe ulûs înşasî. Lê di eslê xwe de yani ev pirsa netewe ku em di çerçeva mesela Kurd de münaqeşe dikin ev te eleqa vî tişî tune. Yani netewe bûyerekî sosyolojîk e. Naye avakirin. Tiştê ku tê avakirin çi ye? Em ê pêşa biaxivin nasname ye. Yani hişmendiya netewebûyînê ye. Ev
xebata ideolojikî û siyasî tê avakirin, em ji vê proseya avakirinê piştî wî em jî ya bê nasname. Em ê divî de em ê derheqê vê babet em ê îşev biaxivin. Yek jê piştî şerê didiya ku li Japonyayê û li Ewê hat pêkanîn jê hat gotin nation building ya jî ulus înşasî ya jî avabûna netewê. Alî dinê îro gelek netewê dewletê ku hilweşiyane wek Somaliya, wek Afganistan, wek Iraq, Sûriye di wê rêda ye ku ew jî keve vê babetê. Li van dera jî ew administrasyon idare û mekanîzma birêvebirina dewletê têk çiye. Loma jî li van dera jî ev tişt tê münaqeşe kirin ku li Afganistanê, li Somalyayê, li Iraqê, li Sûriyê ev dewlet ji nû were ava kirin. Lê di terminolojî da jî re tê gotin nation building. Yani de ve çerçevede direkt em mesele bi vî ayî cuda bikin. Wekî dinê hinek dewletê ku ava bûne îro formekî netewî sindine wek Amerika, wek Zelanda, wek Avustralya li van dera jî yani dewletê netewê ku sa bi kok bin û bi sala li wir jiya bin û xwedî kokekî sosyolojîk bin nîn bûne. Macir ji Avrupayê çûne vê derê dewlet avakirine û ew dewlet wek karakterekî etnîkî sindiye zimanekî wir hatiye bikaranîn, kültûrekî nû hatiye avakirin, ev jî ev beş jî dikeve beşa nation building ya jî avakirina netewî. Wekî dinê Amerîka Latînî jî ev tişt hat gotin. Yani ji bo Amerîka Latînî yani piştî ku Ewropî û İspanyolî çûn wê derê li wê derê qewmê wê derê têk çû hat qetil kirin. Beşê ku ji Ewropayê çûn wê derê ji xwe re dewletekî nû ava kirin û ev têgeh li wir jî heta jîkî tê behs kirin. Çünkü di 1800 da wexta ku Napolyon êrişê İspanya kir otorîta merkezî ya İspanyayê hilweşiya li wê derê jî ew pêgirtiyên İspanyolî ku eslê xwe İspanyolî ne wan serî hilda. Wan dewletê ji nû ve ava kir. Ji wan re te hat gotin Kreol le. Yani ji wê wan İspanyolê ku li hember dewleta İspanya serî hildan û li Amerîka Latînî dewleta ava kirin ya jî bûn pêşengiya vê proseyê kirin. Ev têgeh heta jîkî li wê derê jî tê behs kirin. Lê em Kurd wexta basa netewe û neteweperweriyê dikin em divê xwe ji vê têgehê dûr bikin. Ji bo em zanin ku netewe xwedî kokin bi sala, bi sed sala, bi hezar sala li ser koka xwe geş dibin pêşveçin. Ev proseyekî sosyolojîk e. Lê li kêleka wî divê hişmendiya netewê tî hebe em ji vî re bên neteweperwerî û ya jî rastname. Ev proseyekî ideolojîk û siyasî ye tiştê ku tê avakirin ev e. Yani tiştê ku tê avakirin nasname ye ne netewe ye. Ev li vir bigirin. Em werin ser babeta xwe çünkü babeta me de em ê hinek behsa van tişa jî bikin. Babeta program esasî îşev têkiliyê neteweperwerî û welatperweriyê ye. Ev hedû têgeh di eslê xwe da li hevin bi hevra têkilî wan hene û du têgehê xweşikin. Lê em dibînin ku bi taybetî li Kurdistanê gelek kes ji dêrva têgeha neteweperweriyê ya welatperweriyê bikartînin. Em van kesa karin têxin du grup.
grubek ji ku bawere ger ku xwedî projeyekî netewî bî ideolojiya ya jî fikra bi pêkanîna vê projeyê netewperwerî ye. Lê ev têgeh ev gotin di alî sîstemê totalîter da hatiye îstîsmar kirin mevîl Almanyadî û heta cîkî dikare çewt were fehm kirin. Loma jî ev gruba ku bawere netewperwerî ne tiştek xerab e jî lê carnê hesas e xwe wek welatperwer bikartînin. Grubekî din jî heye ku wek îdeolojîk li dij têgeha welatperweriyê ye. Ev wan fehm dike di civatekî demokratîk da ji xwe ev vê nêrînê di çerçeva azadiya xwe îfadekirinê dibînim. Lê ev nêrîn helwestandin e. Yani tercih e. Li hember netewperweriyê tercih dikin. Helwest dîtin dibêjin ku ev li gor îdeolojiya me îdeolojikî ku em dijin çi ye em dijin îdeolojiyê burjuvazî ye loma jî em vê gotinê qetîyen bikar nayînin em welatperwer. Eca îşev edê têkiliyê nabera netewe û coğrafye yani têkiliyê nabera coğrafya û welat. Dido têkiliyên di nabera netewperwerî û welatperweriyê da ez ê binirxînim û her hewa karakterê netewperweriya Kurdî ez ê îzah bikim û ez ê bêjim ku netewperweriya Kurdî terîtoryal e. Yani tabii ev gotina terîtoryal divê em wek bi mana dewletekî netewî ye lê xwe bi coğrafyekî sîlor dike. Vê manê yani ev coğrafya Kurdistan e. Yani netewperweriya Kurdî Kurdistanî ye. Ez ê vî bêjim di dawiya vê programê xwe da ku ev Kurdistanî bûyîn di nava xwe da gelek pêkatiyê dinê jî dihewîne. Ji bo ku Kurdistanê bijî tu xwe îfade bikî te ne mecbûrî Kurd bî. Dikarî bi azadî kîmlîka te çi be çi a grubî çi a takekesî te azadî ti vîya wê vê tu xwe îfade bikî. Em dizanin ku netewe ewlî ji alî yên dinê ve tim wisa ye tê binavkirin. Yên dinê gelek cara cîranin, cîranê wî neteweyî ne. Qewm min ew vî neteweyî binav dikin. Di nava demê da ev netewe tê noqtekî ku ênê ew bi xwe binav dike. Ev xwe binavkirin di warê teorîk da destpêka prosa netewe û netewebûyînê ye. Wexta netewekî li ser axa xwe be û ew netewe xwe binav bike. Ne ku cîranê wî ew nav dike, ne ku ew cîranê wî jêra dibêjin vana Kurdin. Ew bi xwe bêje ez Kurdim ev destpêka netewperweriyê ye. Çünkü di vir da Kurdbûyîn helwestandin e. Wexta yek bêje ez Kurdim li gor teorîsyen alimekê navî Adrian Hastings ew vê tiştê vîya wê îzah dike û vê noqtê wek noqtekî esasî ku netewe ji grûbên etnîkî cuda dike. Yani xwe binavkirin ti ser coğrafya xwe û tu binav dikî. Wexta tu binav dikî mebest ev e. Tu dawa desthilatdariyê dikî. Bêjik ev destpêkê da ronekbîrê vî neteweyî dibin xwedî vê şêlê. Ne ku bi milyona netewe radibin vê helwestê distînin. Di akademisyenekî Çekî heye navî Miroslav Hrok. Ew vê helwestandinê bi sê
pegava izah dike destpêkê dibêje ku ronekbîrên vî neteweyî vê helwestê distînin û dest bi lêkolîna dikin. Duwarê zimanda, duwarê tarîx da, duwarê sosyolojiya xwe da dawiyê intelijensiya ew intelijensiya têgehekî pir befretir e. Em bêjin welatekî wek Kurdistanê hemû talebe û esnaf û malla û ev tevt dikevin vê têgehê. Intelijensiya dibe xwedî vê helwestê û pêgava siya jî ev helwest karakterekî kîtlesî distîne, kîtlevî. û di wir da ênê dibe hereketekî siyasî û dibe wek bûyerekî maddî, pratik. Van em ê dawiyê ji basa van tişta canê jî hinek ewa bikin. Lê di mesela helwestandinê wexta tu xwe nasnama xwe bi netewekî dî îfade kirin ew tê vê manê ku ew coğrafya ku tu lê dijî ne coğrafyakî laletayîn e. Ev coğrafya ji bûna te manekî wî heye. Tu bi şîn û şayî xwe tu bi royê xweş bi royê nexweş ser vê coğrafyayê mayî bîranînê te diwarê vê coğrafyayê da hene. Loma jî ev coğrafya dibe perçekî nasnama te. Loma jî gelek cara coğrafya netewî bi navê netewe tê bikaranîn. Wek em nimûne bêjin Kurdistan, em bêjin İspanya, Katalanya, Scotland, England û wek wan. Yani netewe û coğrafya wî bi heva kelandiye. Navê netewe li coğrafyayê hatiye dayîn. Bi gotinekê dîn coğrafya biye warê wî neteweyî, loma jî bi navê vî neteweyî tê bikaranîn. Di têkiliyên navbera coğrafya û neteweyê da wê tablokî me hebe, hevalê admîn vê tiştî vê şemayê daka ser ekranê çend gotin ha belê li vê derê li jorê netewe heye, li jêrê jî coğrafya heye, welatek heye. Lê ev netewe li ser vê coğrafya dijî. Ji bo netewe ev coğrafya bi mana maddî û bi mana manewî hinek xusûsiyetê wê hene. Bi mana maddî ku em bêjin wek fîzîka vê coğrafyayê ji bo vê endamê vî neteweyî ji coğrafya dinê xweştir in. İnsan ewlî ji gundê xwe his dike, ji bajêrê xwe his dike, paşiyê ji welatê xwe his dike. Li gor nispeta welatê de bi giştî em sat bêjin. Di alî manewî da jî ser vê coğrafyayê, ser vê terîtoryoyê gelek tişt têne avakirin. Kokekî netewe ser vê terîtoryayê heye. Di vir da zimanekî geş dibe, edebiyatekî geş dibe. Ev ji bo vê neteweyê dibe tiştekî dinê, ne coğrafyakî laletayîn. Ev bi sê elementa têkiliyê navbera netewe û terîtoryê tê îzah kirin. Min vêya hevano ji ev ê sen. Ji akademisyenekî Katalanî sen. Wexta me rast dixwazim li vir parantezekî vekim. Diwarê akademisyenê netewê bê dewlet da akademisyenê Katalanî ê İskoçyayî xebatê gelek hêja kirine. Em Kurd divê xwe bigînin van xebata ji ber ku akademisyenê me di vê warî da yani li gor nêrîna min ew kin yani parî riyakar in. Karin bahsa Filîstîniya bikin, sewan lêkolîna bikin, heqa ji wan bixwazin. Lê wexta were mesela Kurd û Kurdistanê parî sist in. Yani xwe wek bêteraf dibînin. Halbuki bêterafbûyî ne wisa yani ilm bêteraf e.
لی عالم طرفه yani عالم nikare be tarafı yani mijara mevziya xo ew tayin dike lo majî tarafe mukabin ême mijara mevziya wan ne civata me ne zimanê me ne sosyoloja me piraniya wî tiştê gelem perîtînin em divê parantezê bigirim ku yani gazînê me divê ku akademisyenê me hebin akademisyenê me divê wayî da lazim e wek akademisyenê xelkê jêhatî bin civata xwe analiz bikin lêkolînê xwe ser civata xwe bikin û herin encama burada parantezekî mixwest ez behsa vî tiştî bikim min vê tabela vê şemayê min ji akademisyenekî Katalanî girt ew kêfam gelek ji vê tiştî re hat li mama mixwest ev çend gotina behsa vî tiştî bikim di prosa van têkiliya da ku me behsa çandê kir behsa tarîxê kir me behsa tradisyona behsa edeta kir kevneşopiyê xwe kir ku vana wek elementê di navbera evana hem li hev tesîr dikin û hem jî di navbera netewe û coğrafyayê da danûsa ve kanalin diçin û tên hem li hev tesîra wan ser hev heye hem tesîra wan li nasnama netewî heye û van kanala van elementa wê coğrafyayê ji bo netewe dikin tiştekî dinê û ev tiştê dinê di destpêkê da ji bo neteweperwera dibe xwedî mane em ya divê ku bizanibin û ev tişt ji bo ku bi teoriyê modernîst îzah nabe yani li gor nêrîna min ew felsefa hebûnê ontolojî vî wayî da gelek kirtê ji xwe teoriyên netewe evê piştî 2000 gelek teorî hene di vî nokteda xwe spartine diya yani xwe spartine nasnamê ku nasname çi ye ji bo însana çima mihîm e ew coğrafya ji bo van însana çima dibe manekî tê manekî dinê boçi van însana ku ji bo vê coğrafyayê dikujin ev meriv bi felsefa hebûnê kare bide îzah kirin ku însan çi şexs çi famîlî çi eşîr çi millet hebûna wî ji bo wan wî pir mihîm e wexta ku ev hebûn tûşê tecawuzekî bibe ew serî qebûl nake ve ev tecawuz ji bo însanê ku fehm-kirî em ji wan bê neteweperwer bêşik yani hemû ferdê wê civatê wê neteweyê divê fehmê danînin lê ferqiya neteweperwera û êmayîn jî ev e ê xwediyê vê fehmê neteweperwerin vî tiştî dikin perçekî nasnama xwe û di vir da nasname helwest sandin e di vir da dixwazim çend gotin warê aîdiyetê û nasnamê da jî bêjim aîdiyet tiştekî sosyolojîk e mirov li welatekî di nava famîlîkî da ji dê û bavekî dibe ev derva îrada mirov e mirov di wî wayî da tu evekî biryarekî nikare bistîne û zimanekî mirov jî heye ev aîdiyet e tu aîdê wê civatê aîdê wî welatî lê mirovekî kare xwedî gelek nasnama be wexta ku tu ji van nasnamayê xwe yekê bikî nasnamaya xwe ya sereke û di vê çerçeveyê de helwest bigirî tu şêlekî bizanîn ev hişmendiyekî ye ev tercîhekî ye neteweperwerî jî bi vê manê ji aîdiyetê vedqete yani neteweperwerî tercîh e aîdiyet ew jî dibêjin ew kem di pirsa Kurdî da vî tiştî bibînin ew jî dibêjin em Kurdin yani lê wexta ku dibêjin em Kurdin xwe li gor Tirka tarîf dikin sedî not û nehê Kurd wexta ku me ji wan pirse dibêjin em Kurdin ço di civata Kurd da eslê xwe înkar kirin tiştî pir eyb e lê
وقتا بینم کرد نایوی معنی کو نص کردایتیش بو خو وک نصرامه قبول کن او دوینم کردن کارن رای بدن اق پارتی کارن رای بدن پارتی دنه کارن قدش خوب به سیاست علاقه نبن قد کردایتی علاقه نبن عایده توان اوه لی نصرامه هلوستندنه او دست پیک داشگو تشتی کتی آواکرن تشتی کجده و اولوس انشاسی و تگوتن یا تشتی کتی آواکرن ev proseya hişmendiye helvestandine nasname kuti avakirin u giştî jî em ji vê nasname ra dibên netewelpeveri loma jî ev nasname bi coğrafya ve dikele ji bo netewelpeverekî coğrafya dibe ê wî netewe dibe vê coğrafyayê û di vê babetê da coğrafya netewe de hişmendiya netewelpever da manekî dinê heye ew hafıza kolektif ji bo vî tiştî mühim e ji bo Türkekî ya ji bo însanekî dinê geliyê zîlan kare gelîkî be û coğrafyakî be lê ji bo Kurdekî netewelpever geliyê zîlan manekî wê dinê heye di hişmendiya kolektivî da geliyê zîlan wek coğrafyakî laletayîn nîne ew coğrafyakî ku di hişmendiyan perçekî nasnama vî netewelpeverî ye em bêjin li Diyarbekir derê çiyê ew ciyê ku Şêx Saîd û hevalî hatin dalaqandin ew ne ciyekî laletayîn e di hişmendiya milletê Kurd da mebest hişmendiya netewelperwerê Kurd da ew derê çiyê xwedî manekî dinê ye ev tişt beçi ev tişt coğrafya netewî dike perçekî nasnama netewelpever û ev hedû bevdûva dikelin di mesela xwe îfadekirinê da dawa avakirina dewleta netewî da em dizanin ku dunyayê sistemekî heye li dor 7,000 ziman 5,000 qewm di çerçeva 200 dewletî da hatine dîlgirtin sistem ev e 200 dewlet hene ev 200 dewlet teşkîlatekî avakirine ji wê teşkîlat bêjin netewê yekbûyîn û ev netewê yekbûyî jî pirstan netewa li gor xwe îzah dike lê ev pirs gelemperî ji bo netewê xwedî dewlet hatiye formülekirin lê ecab em dinêrin ku ew netewê bê dewlet zor didin van sînora bê statûkoyê hewl didin ku bigehên azadiya xwe û ew jî dewletê xwe ava bikin vê 15-20 salê dawîn daha dewlet netewe giştin vê heqî dewletê xwe ava kirin li Başûrê Kurdistanê em dinêrin ku biraz hatine noktekî xwe organize kirine çûn referandumekî û hazirî dikin da ku ew jî bigihînin vî karwanî lê ev têkoşîn dewam dike lê tiştek ez dixwazim vir da bêjim çi ye ev sistem coğrafya îzah nake netewa îzah dike vî heqî dude neteweya nade coğrafyaya û êk vê têkoşînê jî dimeşînin heta ku bigîjin azadiya xwe jî gav bi gav destpêkê da digîjin hinek heqê neteweyê piçûk û dawiyê jî îmkan rê bidin ji xwe digîjin heqê dewletbûyînê lê di vir da tiştê ku em ê bal bikişînin serê ev heq ji bo neteweya hatiye dayîn loma jî di gotina netewelperwerî û welatperweriyê da gerem parî hesas bin
em nikarin gotina welatperweriyê li ciyê netewerperweriyê da bilin îkame kirin. Ji xwe em dizanin ku neteweyekî xwedî zimanekî ye, xwedî bêjin çandekî ye, xwedî nasnamekî ye û xwedî erdekî ye. Gelek cara wexta meriv definisyona wexta tanımlama netewe dike meriv basa zimanekî netewî dike, basa nasnamekî netewî dike û basa coğrafyekî netewî dike. Bi vê manê netewe bi xwe welat jî dike nava xwe, dihewîne. Bi gotinekî din netewerperwerî welatperweriyê jî di nava xwe da dihewîne. Ne ku wek manekî dinê ya jî têgehê dinê were bikar anîn. Em diya divir da binxet bikin. Jean-Jacques Rousseau di vê warî da çend gotî wî xweş hene ew netewerperweriyê wek hezkirin na çi digo welatperweriyê wek hezkirin wek hîs dide îfade kirin lê netewerperwerî wek fikir dide nîşan dayîn. Yani welatperwerî hîs e, netewerperwerî fikir e. Ji bo ku ew netewerperwerî projekî wan heye divê vê projeyê di civatekî da pêk bîne. Ev teqabilê fikrekî lehevbûyîn dike. Bi hîsekî tu nikarî vê projeyê li daraxî û pêk bînî. Em vî jî mixwest ez li vir binxet bikim. Ji xwe di şertên evê da di şertên netewe dewletê da weta ku me basa netewê yekbûyînê kir ji bo ku dikarbî dewleta xwe ava bikî û hinek şerta din pêşa meriv. Di wan şerta da jî şertê esasî divê ku tu bixwazî, tu xwe îfade bikî, tu xwediyê vê hişmendiyê bî ku dikaribî li ser coğrafya xwe heq bixwazî. Gel ku tu ne xwediyê vê hişmendiyê bî, tu ne hişmendiya netewerperweriyê bî, tu nikarî vê heqî jî hem bixwazî û hem jî nikarî pêk bînî. Em ê vêya li vir bibirin, em ê werin netewerperweriya Kurdî. Di vê netewerperweriya Kurdî da em ê rasterast derbasê ew ê bin. Derbasê proseya ku Kurd hatine belê ku Kurd ji alî cîranê xwe hatine ewlî hatine tarîf kirin û paşiyê Kurda bi xwe tarîf kiriye. Em ê çend gotin basa vî tiştî jî bikin ku berî wî ez dixwazim bêjim ku yani Kurd di sed sala şazdeyan da û bi vir ve li gor nêrîna min li Kurdistanê proseya netewe û netewerperweriyê dest pê kiriye. Ev prose li gor teoriyên berdestê min li ser sê stûna ye. Yek jê divê ku tu xwe bi nav bikî, tu bêjî ez ev im. Di do divê ku bi zimanê te edebiyat were kirin. Yani divir da mesela edebiyat kirinê ev edebiyat mühim e. Wexta ku tu bi zimanê xwe edebiyat bikî û tu bi zimanê xwe zimanê xwe wek medreseya xwe da bikar bînî, ew ji bo hişmendiya netewerperweriyê faktorekî gelek mühim e û êsiya jî divê ku tu ser coğrafya xwe bî. Wexta tu ser coğrafya xwe bî, tu bi zimanê xwe edebiyat bikî û tu xwedî hişmendiya nasnama xwe bî. Yani tu xwe tarîf bikî, tevê manê ku ev prosa netewerperweriyê dest pê kir. Bêşik ev prose tiştekî zindî ye.
bi sed sala da jû lê divê ku ji bo milletê Kurd qenaeta min ev prose di sed sala 16 da were dest pêkirin. Berî sed sala 16 em dinêrin ku Kurd di alî jiyanê wî da hatine tarîf kirin. Cara yek em basa vî tiştî dike em di tarixa girekiya da dibînin ew Ksenofon ku ev ya hem tarîxzan û hem jî serleşkerekî girekî ye kitêbekî wê heye navê kitêba wî Anabasis ew bi Tirkî jî vegerandine navê bi Tirkiya wî divê 10 binlerin dönüşü vergera dê hezaran e ew Ksenofon di vê kitaba xwe da bahsa çûnawana ew ê vana girekî wek eskerê bi pere diçin ew ê diçin İranê li İranê teqrîben 400 sal berî zayînê li wê derê ji bo textê desthilatdariyê şerê hindurîn dest pê dike û vana jî diçin wê derê piştgiriya melekî dikin piştî şert qede ev ji para ve digerin di sala 4402 berî zayînê vana Kurdistanê da derbas dibin ew Ksenofon bahsa welatê Kardoxiya dike dema antîk da 400 sal berî 401 sal berî zayînê ku ew di welatê Kardoxa derbas bûne ev welatê Kardoxa wek sînordaşê Ermenistanê ne û ji wê derê derbas dibin diçin Trabzonê ji Trabzonê jî derbas dibin ji para diçin Greklandê lê wexta ku me ew coğrafya ku ew îzah dike mintiqa Çemê Botan e Zagrosê Jorînin Mûş e Betlis e di wir da derbas bûne ew carek em Kurd vî hewê hatine binavkirin ji alî yên dinê ve û di dema İslamê da jî sed sala daha vir da Kurd wek Arzî Ekrad, Sehrayê Ekrad, Biladül Ekrad, Cebelül Ekrad, Remî Ekrad van gotina di alî cîranê xwe di tarîxa Ereba da ev tişt hatiye gotin û hatire binavkirin di vir da divê ku em behsa ew jî bikin navê Selaheddînê Eyyûbî bikin Selaheddînê Eyyûbî jî ev nav xizmetekî baş kiriye Selaheddîn Eyyûbî dewletekî Kurdî ava nekiriye lê navê Selaheddînê Eyyûbî gelek cara wek Selaheddînê Kurdî hatiye binavkirin ev navê paqij bi qenciya wî bi ev sifatê ku ji bo vî navê hatine bikaranî birast Selaheddînê Kurdî gotina Selaheddînê Kurdî ji bo nasandina milletê Kurd xizmetekî baş kiriye divê ku em navê Selaheddînê Kurdî jî di vê çerçeveyê da binav bikin ne ku Selaheddînê Kurdî dewletekî Kurdî dawa wî kiriye ya jî çê kiriye lê navê Selaheddînê Kurdî ev navê qenc ev ku xwedî sifatê xweş diye wesilekî pozîtîv da ku Kurd da dünya cîranê Kurda bahsa Kurda bikin ew jî ji bo nasandina Kurda bi taybetî di alema İslamê da biye rolekî gelek xweş duwarê xwe naskirinê da xwe îfadekirinê da em ê bi Şerifxan dest pê bikin û Şerifxan ku em bêjin 1597 da di şerefnamê da carek em binav kiriye wek Kurda welatê Kurda nasnama netewî û zimanê Kurdî ku me ev her sê stûnê esasî ne ji bo netewekî ev vekirî bi zelalê tê destnîşankirin balkêş e di wê demê da xelk li ser sultana li ser xanedana tişt dinivîsînin ew Şerifxan li ser coğrafya xwe
nüsande coğrafya xwe bi perspektîvekî sosyolojikî îzah kiriye, nav lê daniye, nav zimanê wî daniye, nav nasnama wî daniye. Ev destpêka ku Kurd destpêkirine xwe îfade dikin. Ji xwe me wexta behsa ew teoriya Miroslav Hrok kir, me got ku ew vê proseyê bi sê gava de îzah kirin. Gava yekem alim dest pê dikin, xebat dikin û vî tiştî destnîşan dikin. Bi qeneeta min ev tişt bi Şerifxan dest pê kir û ev dawiya sed sala 16 û destpêka sed sala 17 ye. Nîvê sed sala 17 vir da ev fikra Şerifxan dalê Ehmedê Xanê da tê pêşvebirin. Ehmedê Xanê formekî îdeolojikî û siyasî dide tê fikrê û vê fikrê pêş vedibe û rêya dewletbûyînê dide pêşiya me. Di Şerifxan da rêya dewletbûyînê tune, zêtir di Şerifxan da gazin hene. Lê Ehmedê Xanê vî tiştî pêş vedibe û rêya dewletbûyînê Kurd ew çawa bin dewlet, çawa dewleta xwe ava bikin nişê me dide. Em ji vî jî em karin texmîn bikin ku haya Ehmedê Xanê ji şerefnamê heye, haya Ehmedê Xanê ji medresa Bitlisê ji elmê wê derê heye û ew şerê di navbera Farisa û Osmaniya ku ew qada Kurdistanê ew qewmî ne, ev Ehmedê Xanê gelek hêşandiye. Loma jî ev tişt divê ku were destnîşankirin. Ehmedê Xanê û Şerifxan zan hevalê adnî kare çend deqe dirêjke? Ma 5 deqe. Ama 3 deqe dirêjke. Dest pê kire lê ev hedû orjînalin. Yani divê ku vî bêjin ev nêrîna ku alî bi Şerifxan û Ehmedê Xanê dest pê kir di tarîxa milletê Kurd da wek bû ronayîkî, bû rêkî çerçeva netewperweriyê da bû esasekî stûnekî mühim û em dizanin li ser vê rêyê Hacı Kadrê Koyî, Mella Mahmudê Bazdî, Şeyh Ubeydullah, Şeyh Saîd, Mir Celadet û Mustafa Barzanî vê proseyê pêş vebirin û ew tiştê ku alî Şerifxan û Ehmedê Xanê da hat destnîşan kirin ji van kesan va dewrê nesla nû bû û îro em wek Kurd divê ku ji vî tiştî ra xweyî derin lê divê da çend gotin nebîjin xezînin belê qede. Divê ku em wexta ku vî tiştî formüle dikin hevalo em şertê xwe, civata xwe esas bigirin. Ne ku em ê civata xwe têxin nava qaliba. Divê ku wek metodê wek metod divê ku em xweş ilm dûr nekin. Ji civata xwe hereket bikin û li gor şert û şirûtê civata xwe karibin nêrîna formüle bikin. Li gor baweriya min ev nêrîn karin însanê me dikarin vê nêrînê formüle bikin û rengekî siyasî bidinê û di têkoşîna siyasî da jî ji bo xwe wek rêber bistînin. Programê min ê îşev qediya lê programê min ê zanin ez ji 10 hefta cakî program çê dikim. Programê min ê bê diwarê evê da ye. Evê mêvanekî min jî hebe Doktor Celadet. Babeta programê min ê ku were netewê demokratîk. Ev netewê demokratîk çi ye? Ji bo çi ewa dibêjin?
û konsekvensê wî çi ne? Em ê ser vî tiştî sohbet bikin. Programê min ê îşev qediya. Spas bo we ez guhdarî kirim. Bimînin xweşiyê de.